Keziyên jîna Emînî Spaya Pasdaran di Pekînên lîsteya terorê. Pasdarên ku bi avakirina Komara İslamiya Îranê re hatine damezrandin, barê parastina ewlekariya rejîma İslamîst hildigire ser milên xwe. Li jêr vî navî destê xwe li hemû karûbarên welêt werdide û bi serbestî dikare mirovan bikuje. Lewra welatên Rojavayî gurzek daweşand Spaya Pasdaran. Piştî Amerîka û Brîtanyayê Parlamentoya Ewropayê Spaya Pasdaran avêt lîsteya xwe ya terorê. Nozdê kanûna paşîn Parlamentoya Ewropayê civîneka berfireh ledar dixe û bi erêkirina 598 parlamenterî wê biryarê dide. Li gor biryarê, pasdarên Îranê xwepêşanderan dikujin, xwedî tevgereka terorîstin û dronan difiroşe Rûsyayê. Parlamento daxwaze ji Yekîtiya Ewropayê dike ku ew jî heman pêngavê bavêje. London û Washington jî cezayên giran li Spaya Pasdaran û gelek birêvebirên Îranê birîn. İran gefên giran li Ewropayê dixwe. Wezîrê Karûbarên Derveyê Îranê Emîr Abdullahyan got ku heger Yekîtiya Ewropayê Spaya Pasdaran bixe lîsteya reş, İran jî dê bi heman şêweyî bersivê bide. Li gor Abdullahyan, İran dê hin beşên artêşên Ewropayî li lîsteya terorê zêde bike, herûha dê xwe ji peymana nuklerî vekişîne. Fermandarê Spaya Pasdaran gefek li Ewropayê xwar û got hûn ê nikaribin xwe li ber encamên vê biryarê ragirin. Tevgera Spaya Pasdarên Îranê. Îro roj Spaya Pasdaran li hundirê Sûriya, Iraq, Yemen û Libnanê wekî peyayên dewleta Îranê xwe bi cih kirine û gelek komik li wan welatan ava kirine. Li nava Îranê jî êrîşan dibe serxwepêşanderan û dixwaze wan bi darê zorê bêdeng bike. Nexasim ku ji îlûna 2022 ve û piştî kuştina keça Kurd jîna Emînî xwepêşandan gur dibin û Tehran vê wekî gefekê li dijî ewlekariya xweyanetewî binav dike. Binêrîna te, biryarên welatên Rojavayî dê bandoreka çawa li ser hildana Rojhilatê Kurdistan û Îranê bike.